زێدەبوونە بەهایەن زێر لە سووک و بازارên li Tirkiyeyê roj bi roj berdewam e. Grameke zêr li wî welatiyê gihişt 1167 lîre ku ew berztirîn behayê zêr e di dîroka komara Tirkiyeyê de. Bi nêrîna kesên karêkirîn û firotina zêran dike behayên zêr rojên bê ji asta heyê jî dê derbas bike. Altın en yavaş ilerleyen şeydi bu dönemde. Niha zêr hêdî berstir dibe. Ji sala 2007 vir de heta niha nirxê zêr her zêdetir bûye. Niha li tevahiya cîhanê bihayê zêr ê OMS gihîştiya asta herî bilind a 8 mehên dawîn. Rojên bê eger Bankaya Navendiya Amerîkayê rêjeya faîzê zêde bike, bêguman bihayê zêr jî dê zêdetir bibe. Derbarê sedema zêdebûna behayên zêr de rûdanên kurewî û global û polîtîkaya faîzê ya li Tirkiyeyê weke sedemên sereke têne destnîşankirin. Açıkçası şimdi politika faiz... Ev sê mehin rêjeya faîzê tê daxistin û beramberê wê yekê bihayê dolar zêde dibin. Li gel zêdebûna bihayê dolar nirxê zêr jî zêde dibin. Ev her du girêdayî hevin. Eger hikûmet polîtika faîzê neguherîne, ehtimaleke mezin di sala 2023 de grama zêr bigehêje 2000 lîreyê. Li Tirkiyeyê rêjeya faîzê ji hêla Bankaya Navendî ve weke ji sedî ne hate diyarkirin. Bi her daxistina faîzê nirxê lîreyê Tirkiye jî dadikeve li beramberî vê nirxê dolar û zêr zêdetir dibe. Ev jî wisa dike ku gelek kes veberhênana xwe li ser zêr û dolaran dike. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbul.